Pirtûka kujnivîsên du birayên Bedirxanî di serdema Osmaniyan de di rojnameyên serbestî, rojnameyên Türkçe İstanbul û kovara îctihadê de hatine weşandin, li Diyarbekirê ji aliyê lêkolîner û nivîskar Saîd Veroj ve hatin tomarkirin. Veroj dibêje ev pirtûk ji bo xwendevanên ku bixwazin Bedirxaniyan nas bikin, dêşibakeke nûveke. Pirtûk jî navbera 1913 û 23 da çi xebatê rojnamegerî siyasî û rêxistiniyê van her du biraya bûye li ser wî lêkolîn hatiye kirin. Di nav vê pirtûkê de li ser wê demê 37 meqaleyê celadet û kamuran hene 12 jê celadetin 25 jê kamuran e. Li gorî nivîskarê Kurd radigihîne ev xebatên nivîskî yên Mîr Celadet û Mîr Kamuran Bedirxan xebatên 10 salên dawîn ên dema İmparatoriya Osmaniyan û giringî û behraya van nivîsan di pirtûkê de hatine destnîşankirin. Veroj bi navbeynkariya vê xebatê bang li ciwanan jî dike ku bi dîroka xwe ya nêz bizanibin da ku pêşîl xeletiyan bên girtin. Ez bo xwendevanê Kurd, ciwanê Kurd pêşniyar dikim ku bi taybetî tarîxa Kurdistanê bizanin, tarîxa nêzîka Kurdistanê bizanin da ku paşa rojê da, rojên dahatûyê da ew xeletî şaşiyê ku çêbûne em vana dubare nekin. Di qeda nivîskariyê de jî nêzîkahiyên erênî ji bo vê berhema beşek ji pexşanên Mîr Celadet û Mîr Kamuran Bedirxan çêdibin. Û yek ji van nivîskaran jî İsmaîl Beşîkçî ku pesnê vê pirtûkê daye û dibêje esas Kurd 25 salên dawînin ronakbîriyê dijîn. Pirtûka ku belgenameyên dîrokî ji 246 rûpelan hatiye amadekirin, li pirtûkfiroşan li benda xwendevanan e. Güler Sarılı, Kurdistan 24, Diyarbekir.